Yekîneyên Parastina Jin YPJ tevî Meclisa Jinan a Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD ji bo pêşxistina azadî, wekhevî û edaletê ji bo jinên Sûriyê komxebatek li dar xist. Zêdetirî 80 jinên ji saziyên xweser û hevserokên saziyan di komxebatê de amade bûn. Di komxebatê de li ser rewşa jinên Sûriyê û zehmetiyên ku pê re rû bi rû dimînin hatin nîqaşkirin. Her wiha ji fermandarên hêzên Yekîneyên Parastina Jin YPJ Ahîn Qamişlo behsa têkoşîna hêza YPJ di şoreşa Rojavayê Kurdistanê te kir û got, Em ê parastina hemû jinan bikin. Û bi dehan kesên ji derveyî welat, dema em dibên derveyî welat ji derveyî her çar parçeyê Kurdistanê û ji her parçekî bi dehan bi YPJ Bakur hatin tevlî şoreşa me bûn. Şoreşa Kobanî zaten bû şoreşa mirovahî, bû şoreşa aştî û hîro her kes jî ê Kobanî meraq dike, hêza jin YPJ nas dike û hîro Kobanî bi peykerê Arîn Mîrkan tê naskirin. Berxwedaniya Kobanê de di şexsê Şehîd Arîn, Şehîd Rêvan û bi hezar şehîdan ê jin yanî heta roja me yê îro jî ev berxwedanî me dimeşî yanî. Herî dawî berxwedana yê li Dêr Hafir Sedda Tişrînê wek jin îrada jin baweriyê xwe her tişt li vê tekê ispat kir. Hemû jinên yê ku bindest, yê ku di qetil'amê derbas dibe, yê ku bi zilm û zorê derbas dibe tabî ew soza me ji bo hemû Bakur û Rojhilatê Sûriye û taybet yê Sahilê jî çi jinên ku Li zola me dibû zehmetî dikişînin di cîhanê de em ê wê jî azad bikin û em ê xwe bigihînin wê jî parastina wê jî em ê bikin. Destpêkê zaten her tim jin tenê ji malê re ye, ji zaroka re ye, ji xwarinê re ye, ji vî tiştî tenê re ye. Feqet demê destpêka Şoreşa Rojava dest pê kir, demê jin tevlî bû, di şerê xwe de ispat kir, bi îrada xwe ispat kir. Ji ber wê artiq her kesî piranî gelê me zarokê xwe teslîmî vê şoreşê kirin. Serweriya dagirkeriya DAIŞ'ê û çeteyên hov de bû, xwe îspat kir ji dinyayê de ku YPJ barê rizgarkirina jin û mirovahiyê da ser milê xwe. Ji xwe ji şerê Kobanî, berxwedaniya Kobanî de jî yanî ew mesaja dane.